Carkê silav li we bin temaşevanên birêz, bultena saet 6 dest pê dike kerem bikin ev jî giringtirîn sernûçe ne. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê revandina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger ve daxuyaniyek belav kir. PYD di zincîra derewan de li dijî pêşmergeyên leşkerê roj de berdewam e. Li Kobanê welatiyek di encama teqîna bombeyeke çandî ya PYD'ê de birîndar bû. Îro roja cîhanî ya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan e. Dubare silav. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje, Qesedê berpirsyar e di ber revandina zarokan de li Rojavayê Kurdistanê û pêwîst e Qesedê encamderan siza bide û zarokan careke din vegerîne. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê revandina zarokan ji aliyê Rêxistina Ciwanên Şoreşger ve belav kir û tê de Daxwaz ji teve aliyan kir ku zarokên hatine revandin werine vegerandin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku Rêxistina Ciwanên Şoreşger ya ser bi PYD ve roja Yekşemê rêkefte 21 yazdehê 2021 an sê keçên Kurd yên temenê wan ji 18 salan kêmtir e ji bajarê Amûda Rojavayê Kurdistanê revandin ku ew jî ev in, Evîn Celal Xelîl 15 salî, Eyana Îdrîs Îbrahîm 15 salî, Hediye Ebdurehîm Enter 16 salî. Enekese di daxuyaniya xwe de dibêje ev e çend salek e û rêxistina ciwanên şoreşger sedan zarokên temenê wan ji 18 salan kêmtir e revandine. Ev tawan ji destpêka vê salê ve zêde bûye. Malbatên zarokên hatine revandin peywendiyên telefonî ji aliyê berpirsyarên Rêxistina Ciwanên Şoreşger ve ji wan re tên û tê de tekez dikin ku zarokên wan tevlî rêzên ciwanên şoreşger bûne û ew ê xulên perwerdeya leşkerî bo dema şeş mehan werbigirin û zarokên hatine revandin nikarin di vê demê de peywendiyê bi malbatên xwe re bikin. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de îdaneya tawanên rêxistina ciwanên şoreşger derheqê gelê Kurd de dike, bi taybetî revandina zarokan. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi berpirsiyar dibîne di ber van kiryaran de. Pêwîst e qeseda rêgiriyê li tawanan bike, encamderan siza bide û ji ber Ofîsa Parastina Zaroktiyê ya ku ji aliyê qeseda ve hatiye avakirin, nikare zadî bo kesûkarên wan vegerîne. Her wiha ENKS di dawiya daxuyaniya xwe de amaje bi wê çendê da ku sîstem û yasayên Dadgeha Tawanan ya Navdewletî rêgiriyê li revandina zarokan û leşkerkirina wan dike û vê tawanê weke tawana cengî dide naskirin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de daxwaz ji Netewên Yekgirtî û rêxistinên yasayî û mirovî yên karên wan parastina zarokan e û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî kir. Ku bi erkê xwe rabin û fişarê li qesede bikin te ku bi dehan zarokên revandî ji aliyê ciwanên şoreşger ve werine vegerandin û leşkerkirin û revandina zarokan dest bi cî werê rawestandin. Dayika Evîn Celal Xelîl beşdarî di bultena arkê de kir tê de bi hûrgulî behsa revandina keça xwe kir got, Sê keç, Yên jêr 18 salî li bajarê Amûdê hatine revandin û ji yekşema borî ve tu agahî li ser wan tune ne. Dayika Evîn Tirya Arkê re banga vegerandina keça xwe kir û bi hev re em ê çîrokê guhdar bikin. Keçika min navê Evîn Celal Xelîl e. Mewalidê 2006 yê. Roja lehdê êvarî nema xuya kir û me yanî me nas kir û va ciwanê şoreşger ew birine. Em nizanin me wê nedî. Me dî gine me dersê vegeriya bû li malê bû. Bes çilo ne ez nizan. Berî telefonê wa ji wa bistîn hevalanê gotibû wana em birin. Berê du hevalê pêrin sê hevalê hevdû ne. Hersî hevalê hevdû û hersî qasir û hersî maldê 2006 an. Hevalê wan jî navê yekê Ayana Ayana Brahîm û navê a din Hediya Enter. Ê niza em nizanin em tiştê yani tiştê ji me nedigotin. Bes me wilo fetra talî me zanîbû wilo ne gelkî mezbût e. Bi eqlê wa lîstibûn yanî. Me berê xwe da Qamişlo mekteb Hîmayet Tufûlê. Em çûn asayîşê, em çûn wezaretê, em çûn gelek dera bes me tiştek pê de nekir. Ji me re got got em ê em ê navê wan rakin û înşallah wê li we vegerin. Bes heta ana tişta tiştek me nekir. Emela me jî dua tune ye yanî. Belê belê me gelkî me me hewlan ku em xwe bigihînin li me ve nedigerandin. Çiqa em dengê xwe ji war dişandin, çiqa jî em me dihewlan de em tewasulê war bikin li me ve nedigerandin. Ew ewilî ekîd li Qamişlo bû. Belê. Bes a yanî heta duh jî pêr jî li Qamişlo bûn. Ana kî de ne em nema zanin. Bes el ekîd li Qamişlo ne. Ê em nizanin vê kî revandî. Wa telefon berî ji wa bistînin hevala wê ji tevin gotî hevala em birine. Têlkî hevala medyayî wilo dibêjin. Em bi hêvînê ku keçika me li me vegere em dengê xwe digînin munezematê hiqûqî yê însanî Mezlûm Evdê ku ku zarokê me li me vegerînin ji ber ku cê wa medresê wan in malê wan in hîn biçûçik in hîn qasir in. Herwiha dayika Ebîr Ebdilezîz keça revandî behsa çawaniya revandina keça xwe kir got, Berpirseke PYD'ê peywendî bi wê re kiriye tekez kiriye ku Ebîr li cem wan e lê tevî ku berê xwe dane aliyên berpirs heta niha tu agahî li ser wê nizanin. Herwiha tekez kir ku du zarokên din jî li bajarê Qamişlo hatine revandin. Keça min ji malê derket roja sêşemê di wê heyvê. Dewra wê saet yek hebû Hanza. Saet 12 û nîv ji mal derket. Got ya dê ez ê vegerim ez ê herim sûkê min got bila keça min de keça min êdî êdî. Keça min axirî deh deqê axirî min got wed'ê keça min ne tebîî ye ji ber çi yanî va nehat malê. Min telefona wê da telefona wê lê da û nevekirin. Min got yala belkî bi rê de va keça min tê malê. Nêzîk e me heda wê ji cem me. Keça min nevegera. Keça min ez lê gerîm mehedê çûm hedîqê ez geram min nizanî bo çi alî de berdin min gelek zehmet bû. Ez ez geram saet do û deh deqe ez derketim ji malê şeş kêm sê deqe keçikek ji min re lê da. Go go keça te ji mal derketiye nebiriye. Go go keça te dext me kiriye û ser me nixandiye gotiye cam lê gelekî aciz bê û divê hûn elmê pê bêxin. Go go em bil'adê kesî re wilo jê ilm nadin wa te ewel yekê me ilm dayî te keça te diha me. Keça te me bir wê slûbî go me bir. Keçikek bû go navê min Alîn e pişt re me jê re got navê te çi ye? Ê rojê nego min qîr dan ez girî min li xwe da. Min got keça min qasir e keça min nexweş e. Hemû rastî ne bi rastî cewaba min dan yanî ez dixişandim. Her yekê ez dirêkim derekê. Yanî xîla dikin, vira dikin, bêbext in, xayîn in. Em ne bi wa re ne Himayet الطفل asayîşa giştî û mutehîdin elaqatê Hesekê heta Meylebiyê heta Tiltemer derek min nehişt elaqatê Qamişlo du car sê car çûm yanî kes hazir gotin yanî rast bir ez nizanim bes yanî gelekî em ew kirin û gelekî kadro eştegalî nexwe cîwa cihan dinime Wekî dibêje keça min qasira 15 sala em deh salî jî dibin em 12 saliya jî dibin em her kesî dibin. Belê temaşevanên birêz li ser diyardeya binçavkirin û revandina zarokên jêr 18 salî ji aliyê ciwanên şoreşger li tevaya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku di dema dawiyê de zêde bûye. Di vê derbarê de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyeke belav kir. Em ê bêhtir daxuyaniya ENKS'ê û diyardeya binçavkirina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger gotûbêj bikin. Niha birêz Tahir Hesaf endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û awayekî rasterast e bilî me dibe birêz Tahir hevdema te baş be. Niha diyardeya binçavkirin û revandina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger zêde bûye. Ev zêdebûn. Çawa tê şirovekirin û armanc jê çi? Kerem bik. Êvar baş. Serçava. Rastî yanî ev ne cara yekemîn e ku va zaroka direvînin û hûn binçav dikin. Yanî ev demek dirêj dirêj gogê va kiryarê xerab di derheqê va zaroka dikin yani. Ve ev tev de tê wata gog ti carî gog ev munezama hanê eva navê xwe kirine ciwanê şoreşger ti carî dev ji vî kiryarê karê xwe yî xerab bernadin. Ve baweriya min de yani çi qasî gitibêje û gitê gilî bike û tu here vê derê û tu here vê alî baweriya min de wê tê encama nedê yani. Ev kesana tim jî dibêjin yani gelek cara wek Encumena Niştimanî Kurd daxwaz li Berêz Mezlûm Ebdê kirine û ev kiryarê han divê bisekinin lê mixabin heta vê kêrîkê jî nehatine sekinan. Ev tev dê tê wata ku Armanca ciwanên şoreşgerên ku tu behsa wan dike, tu dibêje ne cara yekê ye zarok tên binçavkirin, bi berdewamî zarok tên binçavkirin. Lê di dema dawiyê de ev e çendîn zarok çi li Qamişlo be, çi li Amûdê be yan jî li deverên Şehbayê be, em bêjin zarokên derbederên Efrînê be tên binçavkirin ji aliyê van ciwanan ve, ciwanên şoreşger. Yanî armanca wan ji vê yekê çi ye dema ku bi vê kiryarê radibin? Ev kese, ev munezama han çêbûyî ji vî karî re ye. Ev karê anê rastî yanî ana wexta ge em bên ev kesê ge ev ê ana berçav dibin, ev ê go ge malbatê wa li wan pirsin, ew bi xwe dehtaq li va kesa ê go ge binçav dibin yanî. Bes kesên hene ew ê ge bav girêdayî bes û emrê wa yî biçûk yanî emrê wa yî 15 sal û 16 sal heta 12 sal emrê wa dibin. Ev tê wata ku gê yanî rêbaza wa li ser vî tiştî ava bûye. Ev ser vî nehcî dimeşin in û divê va zarok va zaroka yanî ne ji vê dema nêzîk di ji dema dûr vê ev karê han dike ji berî heta 2011 diye. Ev tiştê hanê va kiryara gidikê û tim û tim jî ana go giti li herê Maskeratê wana giştik zarokê piçikin yani. Heta tê yani tê wata goge ala esas dibîne heta xort yani evê kesek emrê wana hîn nebûye 18 wana dibin eskerî ev tiştên hanê berê ev kevn li cem va kesa yani û wê berdewam be. Ev ke weke mişter go yani ti kes nikare vê mewzûma hanê sekinî illa bi xendîrê rast û rast girêdayîne yani. Ev ne kesek herê ofîsa a zaroka ya tê herê cîkê dê tê wana bisekinî baweriya min de ev kesane wê berdewam bin di vî kiryarê xwe yî xerab diye. Baş e birêz Hesaf yani yek ji mercên we hûn wekû enekesê ji bo dan û standinên Kurdî Kurdî li gel aliyê din ew bû ku Em bêjin yek ji wan mercan leşkeriya neçarî bû, rawestandina diyardeya binçavkirina zarokan bû. Lê tevî vê yekê jî hîn jî berdewam in. Te jî te anî ziman di destpêka axaftina xwe de. Hûn wekû ENKS'ê, PYD'ê, ciwanên şoreşger be çi be yanî bi van kiryaran çi nameyên zelal digihîne ENKS'ê? Ev di baweriya min de yanî Dixwa ev kesên ku dijîtiya vê diyaloga Kurdî Kurdî dikin û ev kesên naxwazin ku ev diyaloga Kurdî Kurdî here serî yanî. Baweriya min dilîn û geh ev diyalog here serî wê wê ti karî kiryayê wan nemînin yani. Ev tiştê han nema karin bikin. Ew anca wa jêr ku tim û tim va kiryarê xerab bikin ku vê diyalogê pêk bibin yani. Û di qena beriya baweriya min dê divê wek Encumena Niştimanî Kurd lê mesela bi Amerîka rê vî karê hanê berdewam bike ji bona gogê karibe vî kiryarê evê ku ana milletê me gogê astenga dibin wê dibînî gerek ji Amerîka bêje û wana têxe suretê ino ev kiryarê han Roj bi roj zêde dibin li dijî miletê me de û divê ev kiryar bisekinin heta ku em karibin diyaloga Kurdî-Kurdî pêk bibin. Beriva rojê roj dê pêk bêne. Baş birêz em ê bên niha niha dayika zarokek revandî jî dema ku beşdarî do di bultena arkê de kir got berpirseke ciwanên şoreşger. Peywendî li gel wê kir û got ku keça wê li cem wan e ji alê wan ve hatiye binçavkirin, revandin yanî îtîraf kirine. Di dema niha de niha berpirsyarên ciwanên şoreşger peywendiyê bi malbatên zarokên revandî dikin û îtîraf dikin ku ji alê wan ve hatine binçavkirin û li cem wan e. Beriya niha tu îtîraf nedikir. Nedigot ji alê wan ve hatine revandin, digot em bêjin tu zarok li cem wan tune ne. Çi guhertin çêbûye heta ku niha bi eşkere peywendiyê li gel malbatên zarokan dikin? Ev nîşana çi ye? Baweriya min dî yanî çiqasî bi wa muhawelet kirin ino gê va tiştê hanê li ser xwe bibin bedî gogin nema em aman jê nema yanî divê ino dawiya dawî ino îro ji îro ji hatira dikin ev zarok li cem me ne yanî. Ji bo ne çê baweriya min dî wexta ki dibêjin li cem me ne li ser qesedê jî sivik dike. Lê ez zan tişkî qesedê ku nikaribe nikarin bê va kesana re biaxivin heta ku karibin va zaroka berdin. Qenaeta min ti kes nikare wa berdin ji xêrî ragihandin. Ev ragihandina xurt gogek bi ragihandin xurt bibe û tê li ji Amerîka rê ji Fransa rê ji dewletê evê xwedêhêz ku va kesat tawanbar bike û ev kiryarê xerab bikin gogê rokê ji roja nema vî karê xerab bibe derheqê miletê Kurd rê. Baş e birêz em ê bên ser daxuyaniya ENKS'ê. ENKS'ê daxuyaniya xwe de dibêje PYD yan jî bibûre Qesedê berpirs e di ber revandina zarokan de li Rojavayê Kurdistanê. Ew berpirsiyaretiya ku em bêjin ENKS'ê behs dike di daxuyaniya xwe de çi ye ji Qesedê tê xwestin ku bike? Ew tê te wata ku ew deseldarê di herêmê de û ew tiştê ku xerab dibin di herêmê de ji wa tê xwestin gerek ew va kiryara rabin. Ev tawanbar dibin qese wek qesed di herêma qesedê de ev kiryarê xerab dibin ew tawanbar in yani ew ji wa tê xwestin ku destê xwe li ser wa deynin û karibin wana Bisekinînin ji tiştekî xerabî derheqê miletê Kurd bikin. Baş yanî destê derdikeve ku em bêjin vê kiryarê rawestîne û ev diyarde li Rojavayê Kurdistanê nemîne yan jî zarokên ku hatine binçavkirin careke din ji bo malbatên wan vegerîne. Ji ber çi qesedê li hember binçavkirin û revandin û leşkerkirina zarokan Ji aliyê ciwanên şoreşger ve bêdeng e, bêhelwêst e. Ne min min di destpêkê de min ji te anî ziman yanî min got qesed ti tiştî xwe li ser watine gelek cara Encûmena Niştimanî Kurd jê qesedê xwestî got giva kiryara bisekînî bi devê xwe ew dibe Jin ino em nikarin va kesa bijîne. Ev îro xuyanê yanî li li herêmê xuyanê ofîsê wa xuyanê gogê karibin va tişta. Lê ew tişê wa baweriya min dê çiqasî gogê mezlûm bêjin wele ev ne nikarin wek dibêjin vana bisekinin va kiryarê xerab tê zanîn ku ew pirsyarê va tiştê ku dibe rokê joja tim û tim jî wê jê bê pirsîn ino min e va ev kirî wê xerab dibin ku ev kesana naxwazin ku ev diyaloga kurdî here serî. Baş birêz yanî tu nabîne ku em bêjin ev zêdebûna vê diyardeyê binçavkirina zarokan Ji aliyê ciwanên şoreşger netîceyan jî encama destwerdana PKK'ê di Rojavayê Kurdistanê de ye? Helbet, helbet. Me ew wek ev kesana wek em işte got bi ev bi bi PKK ve rast rast hatine girêdan yani. Ve ev kesana wek dibêje we çima de Birêz Mazlum Abdê nikare wan wek ladakê ji war bibîne. Lê ew Kesana bi mezûma PKK rast û rast girêdayîne. Ez baweriya min dê wê ev tiştê an bê ki heta ku birêz mezûm nikare tedexulata bike û zû bi zû zarokê me bibe. Baş yanî tu dibîne ku derxistina PKK ji navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em bêjin çareseriya yekcariyê ji bo em bêjin nehiştin û Rawestandina ev kiryarên nemiroviyên ku di derheqê em bêjin welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê kirin? Bi tenê ev hela Cezîrî ku pkk li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Heta ku ev kiryar werin rawestandin. Helbet ev ev yek ji ev yek ji xalê gê em û û partiyên ev ê PNK'ê ku em li ser wana a diyalogê dikin. Xalek ji wan xala divê pkk li herêma Kurdî nemînî ku em karibin vê diyalogê bi serî û karibin bibînin dawî a vê diyaloga Kurdî Kurdî li Sûriyê. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Tahir Hesaf endamê Emîndariya Giştî ya NKS'ê îro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Îro roja cîhanî ya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan e li gorî raporteke Netewên Yekgirtî roja belav kiriye rojane li seranserî cîhanê 137 jin ji aliyê endamên malbata xwe ve rastî tundûtûjiyê tên. Alîkara Sekretera Giştî ya Netewên Yekgirtî û Rêvebera Cîbicîkar ya Rêxistina Jinan ya bi ser Netewên Yekgirtî Sîma Bahos ragihand, Tundûtûjiya li dijî jinan pirsgirêkeke cîhanî ye, li hemû navçeyan gelek jin û keç di metirsiyê de dijîn, got jî, zêdebûna pirsgirêk û nakokiyan wiha kiriye ku tundûtûjiya li dijî jinan zêde bibe. Diyar kir jî ku di serdemê vîrusa korona de Asta tundûtûjiya li dijî jin û keçan zêde bûye. Ji alî xwe ve Tora Sûriye ya Mafê Mirovan bi helkefta Roja Cîhanî ya Nehiştina Tundûtûjiya Dijî Jinan raportek belav kir tê de eşkere kir ku ji destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 an ve herî kêm 28,618 jin hatine kuştin. Ji wê hejmarê 93 jin di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane, 10,628 jin jî hatine binçavkirin û di zindanên rejîmê de ne. 11,523 jin jî rûbirûbûyê tundûtûjiya destdirêjiyê li ser destê rejîma Esed bûne. Ji bo yênehiştina tundûtûjiyê li dijî jinan Netewên Yekgirtî sala 1999 de roja 25 ê Mijdarê weke roja cîhanî ya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan qebûl kir. Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser roja cîhanî ya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan radiwestin. Niha du xanim li gel me ne ez ê vê babetê li gel wan gotûbêj bikim. Mafnas Ahîn Elî ji bajarê Hesekê her wiha akademînasa Kurd e mîna Brîmo ji Brîtanya jî tevlî bultenê dibe. Ez ê li gel wan vê babetê gotûbêj bikim. Ji cem xanim Ahîn dest pê dikim ji bajarê Hesekê tevlî me dibe. Xanim Ahîn hevdema te baş be. Destpêkê de îro roja cîhaniya tundûtûjiya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan e. Xwendina te yan jî em bêjin nerîna te li tundûtûjiya ku li dijî jinan li ser asta cîhanê têkirin çi ye? Dixwazim nerîna te bizanibim. Destpêkê de. Xanim Ahîn. Nizanim eger xanim Emîna amade be. Xanim Emîna hevdema te baş be. Hevdem baş. Îro roja cîhanî serçava. Îro roja cîhanî ya nehiştina tundûtûjiya dijî jinan e 25 Mijdarê. Netewên Yekgirtî weke rojeke cîhanî qebûl kiriye destnîşan kiriye. Tundûtûjiya ku li dijî jina tê kirin li tevaya cîhanê li ser asta cîhanî û dinyayê tu çawa dinir? Rêz û silav ji jinên cîhanê teva re û bi taybetî ji jinên Kurda re û jinên nemaze jinên Efrînê niha di bin îşkencê û zilmê û zorê de ne ji va grûpê çekdar û yanî hev hev tişt di cîhanê gî de heye bes ji derna zêde derna kêm e. Li ji sisiya yek di bin tundijiyê de ye. Eger tundijiyê fîzîkî ye yan sîkolojî ye yan cinsî ye hev tişt heye di dinyayê de. Bes me re kar bike em kar bikin wek rûahirû yanî Netewê yekiye yekîtî hev roj berg no hev roj sebeba sedema xwe jî no sala 1960 de çalakvanên siyasî jinin çalakvan ê siyasî li li Komara Dominikan hatin kuştin. Û ji ber vê rûyê jî û karê siyasî dikirin ji ber vê rûyê jî ev rûha hat wek rokê 26 roja tê de di alemê de kar dikin, çalaka dikin ji bo hişyariyê li cem jina pir bikin û kanibin çarakê bibînin ji va zulm û zorê li ser jina. Belê. Erê. Dixwazim biçim cem Belê kerem bik. Erê bes yani انه طبعا ظلمه ظلمه فيزيكي ما قلت وسيكولوجي وهندركي طبعا او اجي sedemê xwe jî sedemên civakî ne, siyasî ne, aborî ne, berge eno kelçirî ne, carna eno ol û kerçil jî rola xwe dilîzin eno jin were zilmandin. Berge ol û kelçir û qanûn û hevgî ji çêkirinê mêran e ne ji çêkirinê jinan e. Jin di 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 yanê ne di ciyê biryarê de ye. Heta niha jî li ser tevaya astan tundûtûjî li dijî jin bi keç bi têne kirin. Li tevaya em bêjin di nava hemû civakan de çi em bêjin ser asta navdewletî be herêmî be di civaka Kurdî de bêguman em ê bên ser civaka Kurdî jî tundûtûjiya ku di civaka Kurdî de tê kirin. Ez ê berê xwe bidim mêvana xwe Ahîn Elî. Xanim Ahîn hevdema te baş be. Dem baş rêz û silav ji bo te û ji bo mêvana te yî. Gelekî bi xêr. Ez torê efû kim înternet cem û qut bûn. Mişkile tune ye. Xanim Ahîn niha xanim Emîna got tundûtûjî di heqê jinê de li ser tevaya astan tê kirin. Em ger em li ser civaka Kurdî bisekinin. Gelo tundûtûjî di nava civaka Kurdî de heye? Tundûtûjî li dijî jina Kurd tê kirin? Û bi taybetî di kîjan warî de tundûtûjî di heqê wê de tê kirin? Kerem bike. Temam dîsa rêz û silav ji bo hemû û ji bo te û ji bo hemû temaşevana. Gelek Tundûtûjiya ser jinê em karin bêjin hemû astê yanî navdewletî de ye, di cîhanê hemûkî de ye ji mêj de û heta niha. Yanî ev problema hana tê ne problemeke nû e û wê ne niha bê û wê yanî ez dibêjim heta hel jê werin danîn wê gelek wexit herê. Lê em ê werin bêhtir ser tundûtûjiya ser jina Kurd. Jina Kurd wek wê wek jinê ji Rojhilata Navîn hemû hemû dewletê derdora Kurdistan di her çar parçeyê wê de wek tendûtijî yanî zilm û zorî tê ser jina yanî wek jina Ereb wek jina Xiristiyan tê ser jina Kurdî lê ême em karin ino em bi nahiyek dî herin li ino bil esl em ke Kurd em insanên di bin zilm û zoriyê de ne em insanên mafê me tune em insanên bêwelat in em yanî heqê me hatiye xwarin feekîda wê yanî zilm û zora li ser me ke jinê Kurd bêhtir bê nemûneyek jinê me Êzîdiyê ku yanî bûn wek alavê zilm û zoriya ku xwarin û astengiya ku ji wan re hat û xaseten bi navê olê bi navê dîn DAIŞ û xeyrî wan wek meselen nimûne wextê kîmawî yanî hikûmeta Iraqê dijî Kurdistan herêmê me Kurdistanê ye. Tundûtûjî di nava civaka Kurdî li em bêjin berawirdî bi civakên din em bêjin zêdetir e kêmtir e çawa yî? Zêdetir e li gor yanî meselen kesê ku zilm û zoriyê ser me dikin. Ema di nava civaka Kurdî de em karin bêjin ino jina Kurdî jina yanî jina me bêtir meselen jinek waî bû, museqef bû, karîbû li ber xwe bidê bêhtir ket civakê de bêhtir mil bi mil bi bi şirîkê xwe re karîbû meselen ser astek gelkî mezin kar bike jina me Kurd bû yanî berlemanî bû siyasetmedar ana dirajê çek û berevaniyê di ber erdê xwe de dike yanî em bêjin nebêjin mesela niha îdara zadî emrek waqia li cem me wek bêjin şemal şerq Sûriya wek ev musaleh tê gotin fe niha jin bi. Bi mêr re yanî dirajê çeka û berevaniyê li ber milet welatê xwe de tê, li ber xaka xwe de tê. Ev tiştê hanakê bû nemûne di cîhanê de li eno tiştekî nû e ser asta cîhanê bi şekil am. Jina Kurd em karin bêjin ew wê xisûsiyet da xwe bêhtir yanî bi arkê xwe dirabê, bêhtir mesûliyet û wacibatê xwe zanê ji jinên meselen ê ê yanî ev kesê bi me re nav me em nava de dijîn. Belê. Xanim Emîna têm cem te yanî ew sedem çi ne ku dihêle tundûtûjî di heqê jinê de were kirin? Yanî bi taybet di kîjan warî de ew sedem çi ne ku dihêle tundûtûjî li dijî jinê zêde bibe? Bi berawirdî bi salên derbasbûyî em bêjin tundûtûjî li dijî jinan zêde bûye kêm bûye li gor nerîna te? Tabii kêm bûye ne zêde bûye berge no insan pêş dikeve ne şûn dikeve bes wekî din yanî hîn heye yanî ji sisiya yek di jin muarada ji ji kuştinê re ji ji tundiciyê re ji ber vê yekê bes miletê me Kurd ew jinê me Kurd çima zêde zêde bin bin tundijiyê de ne ji ber gelo mesela jinên bê dewlet in mesela wek wek lêkolîn li ser çêdibin û di vê re dibin jina bê dewlet û dewleta bê sînor û sînorê tim xwîn jê dirije. Yanî di şer de û di varî de pir jin tê zilmandin hev yek sebebek esasî ye tedî jin me wextê DAIŞ birin çawa hatin kirîn û firotan û û di di marketê de û çawa yanî çawa hatin bindestkirin û heta niha hîn hene bindest û heta jinê me li Efrînê noko li Efrînê jî dibin carna tên tên revandin carna dikin zîndanan yanî zêdetir li eno jinin Kurd in ji ber wê îşkence zêdetir e ji ber wê zêdetir e. Tema her miletkî li şûn, her miletkî bindest hew jî tê de îşkencê jina zêdetir e. Bes yanî bes were yanî meselen di nav jinet me Kurd de car din jî wek hevala me ayîn kutî yanî me re serbilind e. Yanî bi jina Kurd berge û bî pêşmerge bî YPC yanî çek rakirin ji ber miletê xwe ve kar kir. Lê dimînê hîn hîn jina me Kurd Meselen di warê siyasî de hîn ciyê xwe nestandî. Yani me em nikarin bên ciyê xwe standî di warê siyasî de. Tedî gî mêr in gî meselen civakek hev civaka civakek yani mêranî ye ne civaka yani jina ye gavê mêra didin pêş yani jina tim jin li şûn in û wekî din jin jî divê meselen divê va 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 meselen qanûn gî werin gewrandin û û kelçir jî zûzî natê gewrandin heta qanûn were gewrandin kelçir natê gewrandin û divê ino meselen jin werê bixwînê û bişuxulê û wekhevî hebê her warî xwendinê de di şuxul de siyasetê de her warkî de wekhevî hebê rêk jê re vekirî bê kar bikê kanibê xwe ji va warî yanê derbas kê. Yani zêde dibe heta yani her dewletkî de va tişta heye her dewletkî de ne no bes dewlet no de pir zêde ye û dewlet no de jî kêm e bes jinê me Kurd em serbilind in yani jin gavin li pêş çekin. Baş te got li welatna tundûtûjî li dijî jinan zêde ye li hin welatna gelekî kêm e yan jî em bêjin ke berawirdî di nava civakan de li ser em bêjin Civaka Ewropî herêmî be yan jî civaka Kurdî bi taybetî. Bi nerîna te tu wek ku jineke Kurd li welatê Brîtanya tu dijî tu dimîne. Çi firq û cudahî di tundûtûjiya ku li dijî jinê tê kirin di nava civakan de heye? Tu ferq heye yan hemû yek tundûtûjî ye? Ferq û cudahî Na na ne yek na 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 yani bêguman pir ferq heye yani pir ferq heye bergêga no jinê jinê Ewropî bi şekl am vê re pir rêk vekirine pir ew vekirine paşî qanûn li li kêlek jinê ye yani jinik meselen werê tundejî kirin ew werê tenîf kirin hew hew mêra yanî dikeve hepsê tê muhasebe kirin vê re dibê bes li me me ceme xor û xortî heye yanî mêr jin zîzî norin nabênin wele mêrê min li min xist yan mêrê min tiştek hanî serê min te li vi derê nawe qanûn wê hîmaye dike yanî û tê tê ew kirin yanî hew qanûn tê tenfîzkirin ne eno Bes hema qanûn e. Û meselê ol jî, ol jî dewrekî pir reîsî û kelçir jî artax bûye ji kelçirê me. Artax ne bes mêr dixwazin tundejiyê, carna jin jî. Jin jî tundedijiyê yanî li ser jina den dikin û yanî ino hîn nizanin mafê wan çi ye, nizanin hişyar nebîne ji mafê xwe re pir jin hene yanî. Lê bes pir pir ferq e. Berge no meselen di xwendinê de ferq tune, di şixul de di kar de ferq tune, di her tişkî de cudebîn tune. Hema di nav me de. Pirsiyarek heye em dixwazin li ser bisekirin û nerîna te jî bizanibin di vê derbarê de. Yanî di vê dema dawiyê de şeş keçên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatine revandin. Ew em bêjin keçên ku hatine binçavkirin revandin biçûk in jêr 18 salî ne. Yanî ev dikeve çi çarçoveyê de çi em bêjin cûretawaneke di derheqê keçên Kurd de tê kirin. Ev ne bes dijî jina ye, ev dijî zaroka ye, dijî dijî zarok e, dijî însên e, yanî hev hevkarî tê kirin, karmikî gerek me re şermezekî bergirin û ne karikî pak e, karikî ne ne ew e. Çima zarokê me, çima jinid me yê kêmtirî dewhey saliyê yê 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 dest xwe kin çeka û yê herin werin kuştin û werin ciyê wan me li li zanîngehan e, ciyê wan li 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 dibistanan e, ciyê wan ne ino li rakin û herin têkevin nav şer yanê dibe zarok werê parastin nameşê eva yanê şermezarkirin e va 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 kar kiryara va kiryarek ne baş e ji ji ew rêveberiya xweser tê xwestin û ji qesedê tê xwestin yanê çawa çawa Daîş keçê me birin yanê karkî karkî nehêjaye yanê karkî dibe dibe dînin jê re rêkekê jê re bibînin hevkara netêkirin. Belê zor spas ji bo her du mêvanê me Xanim Ahîn Elî ji bajarê Hesekê li gel me bû mafnas her wiha akademînasa Kurd Xanim Emîna Brîmo ji Brîtanya ew jî tevlî bultenê bûbû gelekî spasiya we dikim zor spas li ser amadebûna we. Bombeyeke çandiya PYD bi terektora welatiyekî bajarê Kobanê teqiya di encamê de birîndar bû ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Jêderên nexwecehî ragihandin ku li gundê Zêrmxarê ku dikeve ji Zormxarê ku dikeve rojavayê bajarê Kobanê de bombeyeke çandiya PYD bi terektora welatiyê bi navê Şêxo Remadan de dema ku karê cotkariyê dikir teqiya di encamê de Şêxo bi giranî birîndar bû. Li gorî jêdera xwecehî daye zanîn ji ber giraniya birînên Şêxo Remadan bo nexweşxaneyên bajarê Minbicê hate veguhestin da ku çareseriyê werbigire. Tên ser mijareke din ev e çend rojên Komîteya Vegerandina Mafan û Rawestandina Binpêkirinan seredana navçeya Şiyê dikin da ku binpêkirinên di dermafê cotkarên Kurd de têne encamdan rawestînin. Li gor agahiyên bi destê ARKê ketine ku duh komîteyê hin bacên ku li ser welatiyan hatibû sepandin vegerandin lê ji ber ku welatiyekî Kurd giliyên xwe pêşkêş kiribû banga vegerandina 90 tenekeyên zeyta zeytûnê yên ku wekû bac dabû Ebû Emşa çekdarê navborî li welatiyê Kurd da û sivkatî pê kirin. Li gorî jêderê hin cotkarên Kurd gihiştin mafên xwe û bacên ku dabûn çekdarên Ebû Emşa careke din ji wan re hate vegerandin. Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê jî radiwestin berê xwe didim mêvanê xwe Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl li Efrînê ji Elmanya bi awayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Zuhêr hevdema te baş be ev e çend roj in Komîteya Vegerandina Mafan seredana navçeya Şiyê kirine ew jî ji bo wî em bêjin rawestandina van binpêkirinan û vegerandina mafê welatiyên Kurd û rawestandina em bêjin bacên ku li ser wan têne sepandin ji aliyê çekdaran ve. Di van çend rojan de komîte a vegerandina mafan çi kiriye, çi bac em bêjin ew bacên ku li ser welatiyan hatibûn sepandin vegerandine. Çend welatî giyan heqê xwe. Kerem bik. Belê mamoste. Bilê birêz Zuhêr. Alo. Serçava gelekî bixêr. Eger saeta we xweş be digî. Serçava gelekî bixêr. Min nebîste got çi dest pê kir. Komîteya Komîteya Vegerandina Mafan û rawestandina binpêkirin ku li Efrînê têne kirin ev e çend roj in seredana Efrînê kirine bi taybetî navçeya Şiyê. Ev komîte heta roja îro çi kiriye? Çi heq vegerandiye ji welatiyên Efrînê re? Saeta we xweş berîgî li ser vê mecala we vekirî ji bo Efrînê, ji bo em dişopînin rewşa xelkê me li Efrînê û ez spasiya xwe jî dikim û ji xelkê me giya re. Rastî rewşa Efrînê nehewcî em tikrar bikin tim, yanê rewş ne baş e. Yani întihakat û îtidaat tu carî nesekinîn, her roj berdewam in. Mesele yani de di îdara herêma Efrînê de îro tê kirin. Yani ev tiştê ku dibin hîn netîce ne, ne ji ber ku yani sebeb in. Û ev lijne Treddil Mezalim yani ew yani saeta wan tev jî xweş jî pir tiştin baş jî kirin. Lê her tiştî jî yani ev ne çareserî ye ji bo aramiyê li nav xelkê me û li nav Efrînê û vegerandina rewşa normal ji xelkê me re û ji Efrînê gişî re. Ji ber ku yani hebûna ev hêzên çekdar fesaîlê museleh di nav gunda de di nav bajara de wê hertem heya ku ew hene wê hertim jî întihakat û îtidaat wê berdewam bin. Yani îro çareserî yek nuqta muhim e esasî ye, dibê çiqas hêzên museleh ji nav gunda û bajara derkevin. Dibê ev xwesteka me bê îro em çiqas xelkê hêzên ji bo Efrînê û kesên ku ji bo Efrînê kar dikin di nirîna min de dibê em di vê meselê de temamî ne bişixulin. Em daxtê bikin li ser îtîlafê, em dixûta bikin li ser hikûmeta Tirkiyê Ge ev hêz û ev çekdar ji nav gund û bajara derkevin. Hetanî ev mewcûd. Avakirina komîteyek wekû Reddilmezalim vegerandina mafan baş e, pêngavek baş ji bo em bêjin vegerandina mafê welatiyên Kurd yên ku mal û milkên wan hatine desteserkirin, berhemên wan hatine desteserkirin. Wek hûn hat nûça me jî dihat. Em bêjin jêderek taybet got ku mafê hin welatiyan hat vegerandin. Tamam. Rast e, hinek kar hatin kirin. Lê ew kara gişî nike. Yani ev ev yani mişkile ne mişkilek yani şexsekî ye di gundikî de em lijnekê çêbikin em ji wî herin wê meselê hel bikin. Divê sistemek were ava kirin, divê nîzamek çêbibe, îdarek çêbibe. Ev îdare ew nehilbe ev mesele çêbibin. Ne nû çêbin em ê herin çawa hel bikin. Vê rengî civak tên tên îdarekirin. Îro di hundir Efrînê de yani du îdare hene. Alîkî îdara Tirkiyeyê dibin nav Belê birêz Zühêr. Gu dike. Belê kerem bike. Tamam. Ev di vê her du îdare ana ke Türk li Efrînê dinerin wek îdareyek musteqil navê wê Gisn Zeytûn lê kirine. Beyneme di îdara hikûmeta El Muarada Efrîn heft nahiye ne, her nahiyek bi tene xwe misteqil e. Di her nahiyekê de ji terefa wan de hêzê çekdar hene. Ew her hêzik ji her fesîlek emniyeta wî heye, mekteba wî iqtisadî heye, mekteba wî emniyê heye, hepsa wî heye, tehqîqa wî heye, qedayê wî bi tene xwe heye. Ev vê rengî civak nayên îdarekirin. Ev hetanî vê rengî berdewam e wê tim û tim te'tel ser xelkê bibe wê tim û tim ji ber ku bîeta ku heye bîeta îtidaat e, bîeta întihakat e, bîeta fesad e, bîeta ku mujrimik li ku hebe were cihê xwe li Efrînê bibîne. Îro em dibînin yanê yani bi çend memel ticaret muxedirat tên tên girtin. Ew najî diyene. Taban kesin hene yani xêrxwazin, kesin hene dixwazin aramî çêbibe, dixwazin em nabin na û dixwazin heqê zulmê hez nakin. Ew ku kesna îro dindir ev li jî tereddil mezalim de cihê xwe hene û dişixulin. Lê ew tim û tim jî li hember dîwarekî ne. Wekû Komeleya Civaka Sivîl li Efrînê li gor ku hûn dişopînin rewşê tu dibêje binpêkirin berdewam in nehatiye rawestandin bi tenê Komîteya Vegerandina Mafan ne bes e pêwîst e tiştek baştir çêbibe rêveberiyek çêbibe ji bo ku bêjin ev çekdar werin derxistin ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Baş yani ev li gor şopandina wek ku min got ev komîta vegerandina mafan heta niha çi kiriye xelk berê xwe didin vê komîteyê gilî û gazinên xwe dikin yan xelk di. Ditirsin ku ku berê xwe bidin vê lecnê. Bi şekilekî em xelk ditirsê lê bes dîsa jî hinek xelk derin giliyê xwe dikin û we giliyê tesbît jî dikin û şebê xwe jî hene û wesaîqê xwe jî hene gi tişt hene. Ew ew lijne yani muhawele dike li her gundekî li her bajarokekê yani tiştna vegerînê û kar kirî încazatin kirine yani pir xanî vegerandin ji xelkê re pir erdê wan vegerandin lê belê ev mesele wê yani li bir berdewam be li wextinê ge em îdara Efrînê bizzat nayê nayê îdarekirin bi rengekî misteqil ev jî tê xwestin dibe yani em çiqas kesên medenî di Efrîn de me ke kombîna civaka sivîl me pir pêşniyar kirin. Me pêşniyar kirin û Efrîn bibe yek îdara misteqil. Merkeza wê li Efrîn bê çiqas bajarokê me hene gî û pivarin girêdan qerara emnî tê de yek cîhe hebe qerara qedaî yani misteqil be serbixwe be mesele iqtisadî jî hîn tev muhim yani. Mesele iqtisadî jî dibe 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 mektebekî iqtisadî yek merkez hebe îdare bike Efrînê. Ev mesele me berî vê me xwest yani me ji meclîsê jî xwest me ji endamên meclis watan din derê îtirafê de xwest inu kar bikin ji bo Efrîn mesela bikin muhafaze. Wek wek îro Tirk îro Tirk li dinere teqrîben yani wek wek muhafazekê ji xwe re dibîne. Nav lê kirî xisne zeytûn. Mesûlê wan aliyê Tirka de di qîtaa seha de, di qîtaa terbiyê de, di qîtaa emnî de, her tişkî de. Lê belê ê ciyê din wê cî nagirin. Niha tê xwestin yek emîn yani cem e, em li lê dinerin ke komba civaka sivîl dibe çiqas muselehîn û fesaîlê wan temamî ji nav gund û bajara derkevin. Yanî ne mumkîn e, yanî ev museleh bimînin di hundir gunda de, di hundir xelkê de, di nav meîşeta xelkê de û her yek ji wana jî emniyeta wî heye, mekteba îqtisadî heye, tehqîqê wî heye, gi tiştî wî heye. Ev vê rengî bîetekê yanî wextinê di civakekê de, wextinê di herêmekê de yani ciyekî merkez tune be ji bo îdara emnî, ji bo îdara îqtisadî, ji bo îdara wê 100% bibe bîet lil fesad, bibe bîet ji wek min got ji kesên mujrimîn jî werin her tişt werin. Îro em dibînin yani vê tiştna her roj li berdewam dikin. Ev tê xwestin îro em çiqas hêzin sivîl ya Efrînê tev xebata Meclis Wetanî di nav îtîlafê de em kanibin rewşa Efrînê pir pir. Yani ana di wextê Efrînê de heta niha bes kerem bike ez vê nuqte yani çend tiştên girîng hebûn. Yani îro wextanê 18 azarê çêbûye 2018 de û hingê wezîfa me yek emîn du ewlewiyet hebûn. Yek vegera xelkê di di tekeskirina kurdiyeta Efrînê. Ev her du mesele yani bi qandirî ev kesên sivîl şixulîn û hingê ev mesele anîn cî. Yani xelk qismek baş yani vegerî ji xelkê me. Tevî hinek pir mane li aliyê hîn rê venebûye. Ê di duwa ji bo tekeskir. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl a Efrînê. Ti îro mêvanê me bû li ser babeta Efrînê gelekî spasiya te dikim. Belê temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe. Heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.